Guhdarvanên bi rûmet, bi hêviya ku Rebbê alemê qenctirînê dîn û dinya bi xizmetê me we teva bike, me ji bela û misîbetê dîn û dinya teva biparêze, muhafaze bike, dest bi axaftina xwe dikim. Qur'ana pîroz ji temamê alema mirovatiyê ji bo edaletê navbeyna wa daw û dozê wan a û hemî heq û hiqûqê Xwedê û însana ji alî Xwedê ve hatiye nazilkirin. Di Qur'anê di sûretê Enbiya ayeta 170 de Estaizu billah ve ma erselnake illa rehmeten lil alemîn. Xwedê dibêje di vê ayeta de Ey Muhammed bi te ji bo temamê alemê. Ji xeyrê Xwedê çi dinyayê de heye alem e. Yek jî sûretê Sebe ayeta 28 a Estaizu billah ve ma erselnake illa kafeten linnasi beşîren ve nedîren velakînne ekthera nasi la ya'lemûn. Ey Muhammed bi te ji bo temamê însana ji bo ê kesê qenc te mizgînkirox ji bo ê xerab jî tu wana bitirsînî hişyar kirox bi te şandiyê lê heyf û mixabin pirê însana nizane. Îro di dereqa heq û hiqûq de, zilm û zoriyê de, ola wî, dînê wî, cinsiyeta wî, irqa wî çi dibira bibe, li ber heq û hiqûq tev yek e, wek hev û dinê ye. Lê em mesela Filistîn û Îsraîl birênin ku dibêjin berê Îsra Filistîn avêtiye ser Îsraîl li gorî Quranê ew neheq e. Ew jî Qurana pîroz sûretê Hec ayeta 39 a Estaizu billah Udîne lillezîne yuqatelûne biennehem zulimû ila axir aye. Divê vê ayeta hanê ji bo çi nazil bûye? Dema ku ji pêxemberê me re aleyhissalatu vesselam ku pêxemberî hatiye û xelk misilman bûye, Qureyşî tev qure temamê wan a ku muşrik bûne qebûl nekirine. Hem li pêxember hem li misilmana ji bo ku gotine la îlahe îllallah misilman bûne ji bo dînê wan a li wa îşkence kirine. Hinkî ji wan a avêtin xwarê kevir dane ser singê wan a. Heta wan a ji welatê wa derxistine ku pêxemberê Xweda jî bi vê sedema anê aleyhissalatu vesselam ji Mekkê çûye Medînê lê di vê navbera ha de gelek misilmana gotin ya Resulallah ew li me dixin em jî li wan a bixin em xwe biparêzin. Pêxemberê Xweda gotî îzin natiye. Lê piştî ku pêxemberê me diçe Medîna Minewere ku Tên Qureyşî 470 kîlometre ji Mekkê davêjin ser Medînê wê ga îzin çêdibe li ber xwe didin û xwe diparêzin. Ku em vê ayeta hanê birênin ku Filistîniya avêtiye ser Îsraîl û 1500 heb wan kuştiye ku ti zimanê te serbest e. Tu nîv dewlet î. Qarşî dînê te nebûne. Di vê êrîşa xwe de ji ber ewliyetê li gorî vê ayeta hanê tu neheq î. Hem tu neheq î hem jî tu te bêtefekurî kiriye ku di Qur'ana pîroz de 18 ayet Xwedayê Teala wan vexwendî tefekurê dike ku Hezretî Elî gotiye men tefekkere fîl ewaqibî selime mine newaîbî. Ew kesê ku ji bo tiştekî, mijarkî, qonûkî evî îşanê bikim bihayê wê çi ye, wê çawa bibe, wê çawa nebe, di wir de jî te bêtefekurî kiriye, te 1500 heb ji wan kuşt, ewana kevir li ser kevir neşt, ku merû nikarib îndî bêj rave bike, ewana 8000 ku dibê nîvê wana zarok in ji xelqê te kuşt, ma gelo ev ya bi eqiltî ye? Ev ya te gelo qenc kir? Divê çavê gotingî Kurda heye, çavê li derî ya pir ji nava serî ya. Çavê te riya misliman hebû, belkî hinkî misliman te herişandin, mislimanê rojhilata navî. Belê. Ada ku misliman misliman in, te bira serê xwe bilind kin. 23 4 dewlet li gorî îstatiya cîhanê Ereb hene ku Ereb bi tu û tenê te misliman in, ev 24 dewletê Ereba tesadufî 600,000 însan dikin. 600 milyon 600 milyon însan dikin. Ku bîst ku bî 57 dewletê misliman hene. Ma gelo kê mislimanetî ketî li mêj û rojiyê bi tenê? Mislimantiya herî heqî, herî mezin. Wek Hezretî Nûh, wek Hezretî Îbrahîm, wek Hezretî Mûsa, wek Hezretî Îsa, wek Hezretî Muhammed pêxember ku herî qençtirînê pêxembera bûne, ji bo çi bûn ûl ezm? Ji bo heqê mezlûma li hember zalima, ne ji bo îbadetê xwe. Ji bo wana bûye. A da ku misilman bin, de hayde de qebûl nekin ha. De qebûl nekin. Misilmantî nebe. Eger misilmantiya we tizbîh û limêj û rojî bi tenê be, wê ew tizbîh û limêj û rojiya we jî bi xenîmê we bibe ku Îran ku hûn temam hinkî we li Kurda heqaretê dikin, here Îran Jîna Emînî wê kuşt. Dahê dihere ha. Diherin misilman diherin ha. Eger hûn heqê mezlûma nebin xweyî û li hemberî zalima dernekevin, wey ew limêja we jî wê bi xenîmê we bibe. Û Xwedê bêje, Tu ji bo kê li mêj kir? Tu ji bo min mêj kir ya tu ji bo dewletê li mêj kir? Ew mislimantiya sexte ye. Îro îslamiyeta heqî heq û hiqûqê mirova ye. Bi hêviya ku îndî ev misilman serê xwe bilind kirin li hemberî vê zulma hanê û hemberî temamê zulma ku li navbîna însana çêdibe. Îndî îndî çi Misliman jî Yehûdiya û Misliman jî tev heqaretê bikin, wezîfa mezin, peywira mezin ji Mislimanan ew ê ku neyên xelk zulmê bike. Wextê ku xelk zulmê bike, Xwedê ne muhtacê rabûn û nûştandina wan a ji bo limêjê, ne muhtacê birçîbûna wa ya ji bo ku rojiyê bigirin. Bêviya ku Xwedayê Teala van Mislimanan bikin Mislimanê heqîqî û vê zulma hanê jî navbeyna bi her awayî Navbîna însan rake bibe alîkarê mezlûma li hemberî zalima. Endî mezlûm kî dibe, zalim kî dibe. Ya Xwedaya Teala wan zalima îslah bike ya bela belingê wan bide her emanetê Xwedê bin ya Rebî.